Me duh ji we re behsa çi kiribû? Behsa şîrketeke Brîtanî ya petrolê kiribû. Wê şîrketê îdîa kiribû ku Rêveberiya Xweser, HSD, YPG, MSD bi nav kiribûn ku petrola Rojavayê Kurdistanê diziye, li gora ku wê şîrketê gotibû. Navê wê şîrketê jî Gulf Sands. Wê şîrketê îdîa kiribû ku Rêveberiya Xweser bi du milyar û 900 milyon dolarên Amerîkî petrol firotiye. Li ser wê îdîayê û îdîayên Sînê jî, Sînê jî behsa wê yekê kiribû ku rêveberî bi alîkariya Amerîka petrol û genim didize. Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser daxuyaniyek da. Ew îdîa bi temamî red kirin ku dibêjin rêveberî petrol û samanên siruştî yên Sûriyê didize, talan dike. Berî niha Wezareta Derve ya Çînê û kompanya Brîtanî ya petrolê Gulf Sands Rêveberiya Xweser, YPG, HSD bi dizîn û talankirina samanên siruştî û genim û petrola Sûriyê tawanbar kiribû, gotibûn ew genim û nefta Sûriyê bi hevkariya hêzên hevpeymanan bi alîkariya Amerîka didizin dibin derve difiroşin. Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de dibêje, Ew îdia ne rast in, bi armancên siyasî hatine gotin, ew wan îdiayan bi temamî red dikin. Dibêje genimê ku li herêmê heye di van salên hişkesaliyê de jî tenê dikarin têra xelkê herêmê bikin. Herêma neftê got ji DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin û piraniya wan bîran ji kar ketine. Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de diyar dike ku beşek ji wê neftê bi zorê têra xelkê dike û beşek jî ji bo nava Sûrî tê şandin. Rêveberî dibêje ew beşek in ji Sûrî û samanên siruştî jî milkê hemû welatiyan e û nabe aliyek ji bo xwe bi kar bîne. Di daxuyaniya Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser de hatiye ku ew amade ne bi Şamê re rêkeftinên siyasî jî îmze bikin. Her wiha ji bo dahata samanên siruştî li ser hemû xelkê Sûriyê were belavkirin, Rêveberiya Xweser amade ye bi hikûmeta Sûriyê re rêkeftinan çêbike. Ev beşek bû ji daxuyaniya Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser.